Navê min Şefîq Erkan. Ez xelkê Sêrtê me. Qeza me Baykan e. Gundê me Baqinê ye. Kurmancî Baqinê ye, bi tirkî Çelîkilî ye. Em li wê yaşemîş bûne. Doxuma min 1945 lîmez. 90 1993 de ez ji gund goç bûm hatime vir Diyarbekir. Gundê me lev û dû ket em cê goç bûn hatine vir Diyarbekir. Li vir Diyarbekir Xwedê ji dê vabê te û Ehmed Bîlgî razî bî nifûsê em jî zav bû. Axirî naskirî bû Belediya Başxanî Qazan kir Diyarbekir Büyükşehir Belediya Başxanî. Qazan kir ara wî birayê min jî hebû. Birayê min jî çû pêve zarezar kir golava birayekî min ji gund goç bûye hatiye vir zarokî zaf in û tu çara wî tune baş xanim kutubkar bî wî bêxicê baş. Got bila bê ji xwe re bikevî îş. Xwedê ji dê bavê te wî razî bî yan xiste belediyê. Ez ji xwe re di belediyê de şixulîm heta ez emeglî bûm. Ez emeglî bûm ez hatim ji xwe re li vî ya şemîş bûm. Nanî willa vir xweş e, vir gund ji aliyê ve ji me re xweştir e. Yanî ji çi xweş e? Ji gorî îş û mîş, rehetiya wî heye. Keyfa wî, sefa wî, çeresa wî, tiştê wî bi xwe wekî gund tune. Em rast bêjin. Li gund em ji xwe re aqrebê hebûn, ji xwe re em di gund de çûne ba hev, em ji xwe re li ba hev rûniştana, me ji xwe re sohbet kir. Bi şevê em heta saet duan, siyan em li ba hev û dû bûn, civata me hebû. Oda bavê min oda misafiran bû. Bavê min mirovekî zane bû, xelkê wî gundiyan dor û tirafê me tev wî nas dikir. Tev da tene balê. Şevê de zaroyê me teva tena oda wî em ê ji xwe re li odayê bûna. Tê me pirsa halê xwe bikira wextê xwe bikira me pirsa zivistanê ku em çana nêçîrê em çana seyrê em çana kewan berf data em çana me pesa vî ji xwe re. Me çîrokan digota me baciyan digota heta saeta me temam dibû. Ku temam dibû her kesî çû mala xwe. Piştî wî heyata me xwe tune bû. Hezreta me ew bû ku em ji xwe re saetêkî razana. Zarokiya me li gund derbas bû. Me li gund derbas kir. Li gund ji xwe re em çûne heywanê me hebû. Pezê me hebû. Em ji xwe re çûne ber pez. Em çûne ber karkan. Em ji xwe re çûne ber vî heta bê mane destê me dar girt. Em mezin bû. Ku em mezin bû rezê me hebû. Tiriyê me zabû, baxçê me zabû. Me kolan dikira, me kesax dikira, me sênc dikira, me zevze datanî, me titûn datanî. Êdî hêj mala banga sibê nedida, em radibûn çûne iş. Tê em biçûne titûnê, em ê biçûne kolanê, em ê biçûne kesaxê. Heta ku tiriya me çêbû. Ku tiriya me çêbû, tengî em çûne me tiriya xwe baniya. Tê me hinekî ez daîm li Belîs bûm. Axle min tirî dibir û çû ez çûma Belîsê. Me tiriya xwe dibir Belîsê difirota. Diya min, babê min, rehmetiyê babê min, diya min ewana zarokan jî dadigirta. Ez heta barê xwe difirota zêvarê ji Belîs da me barê sibê dadigirta. Carekî me hîn dibira çûma Belîsê. Me li Belîsê difirota. Gelera me îdara me li ser wî bû. Li ser tirî bû, li ser zevzê bû. Me ji xwe re vî dikira, me vî dixwara, me îdara xwe vî dikira. Înca baş bû, tiriya me hebû, me tirî difirot, me dims difirot, me basê difirot. Me her tiştî difirot. Me mewîjan difirot, me vanan difirot ji xwe re, ne îdara xwe pê dikira. Zanî ku gava tiriya me xilas bûbû, tê genê me înca giya bidirûta ji bo heywanan. Me giyayê zivistanê didirûta, ji heywanan re me giyan didirûta. Heta zemanî jî xilas bû, me çilo dibiriya. Çilo xilas bû, em ê biçûna paleyiyê. Em çûna deşta Xerzan vir alê Batmanê, deşta Xerzan me jê re digota. Li bû gundê me çiya bû. Gundê me erdê cor tune bû zaf tê de. Em ê biçûna çî wê derê. Em ê ji xwe re biçûna meyekî me li wê derê paleyî dikir. Tar û dasê me genim diçiniya. Nanî. Li wê derê me ji xwe re qûtê xwe yê zivistanê axleb paleytiyê tanî. Tê qederê tenekêkî Me ji xwe re genim standa me tanî da ta em ê ba tena. Em ê ba tena wê em ê înca ji wê biçana welatê jorî Wanê. Em ê biçana alê Wanê em wê biçana Paleyî. Me li wê jî çinca li wê pelekê tişxulyana. Tê me ji xwe re li wê jî qederê da 15 20 roj. Em bi şixulyana qederê ka 20 milyon, ka 10 milyon, 15 milyon perê wî çax. Me ji xwe re top dikir em datana. Ondan sonra em ê batana mala xwe ku bûbûya zivistan em ê ji xwe re rûniştanê. Îşê me çî bû? Îşê me seyrî bû. Em çûne seyrî, em çûne filanê, em ji xwe re çûne ba hev, em çûne civatê, em çûne filan. Bêvanê. A înca wellahî misafirê me zaf bû. Daîm misafirê bavê min hebû. Ev em ji we re dibên etarok. Ji xelqê Sêrtê bûn datana eşya meşya taniyana gundê me. Înca li gunda taniyana difirotana. Ku bûbûya mexreb tê bigota ka ji gundiya re bigota ka me hene ku tê kî me bihewînî. Tê bigota willa hene mala Hacî Dawud. Ciyê heywanê we li ba me tune, ciyê we heywanan ba mala Hacî Dawud in. Hene mala Hacî Dawud. Anca mala Hacî Dawud we bihewînî. Wellahî tê ji wê derê bidana rê ba te ne ba me. Tê bavê min raba ji kilfetê min re ji zaroyan gote rabin law. Rabin eva misafir hatin rabin. Her ki ciwarê wan tu jî ka biçin ciwarê heywanê wan. Ceb jî lê biçin bidine serê wan were şîva wan çêkin bixwin. Û çaya wan halê wan me da wan. Yekî komşiyê min hebû rojê gazî min kir got şefî min got got willa avê guna min te nayê êle willa guna min zarokê te tê. Min got çire? Got yaw ew zarok mirin, hewqa di wan firaqan de, di wan çayê şûşan de, hewqa vê ava cemidî dişon. Ê yaw qey wan misafirî de hefqa, tu nabî ka min hefqa têne ku. Ê heyran got ez bêjim çi va misafir û tê. Oda bavê min bû, oda bavê min bû, heta bavê min sax bû. Te bi çavê xwe dîta? Şêx, mela, welî, kî bata, data, dewlet, esker, te bi oda bavê min bû. Ê heyra baba bê min çûyê rehmet inca ketiye bila stûyê min. Ez mecbûr im. Zanî vî min hil tanî û da tanî. Xwedê min û de rehmetê diya xwe û kilfetê xwe. Diya min jî tu xwe ço rehmetê wilo diya min li vir ço rehmetê. Ha te vir li vir nexweş ke li vir ço rehmetê. Zanî me ji xwe re hil tanî van misafira. Êdî ege xêr bî ege gune bî. Xwedê ji xêrê derneyî. Zanî me vî dikira. Inca birayê min heyat xwe tune bû. Rûniştandim xwe tune bû. Sekim xwe tune bû. Zanî êle xweşî keyf hebû. Sefa hebû. Em ji xwe re biçana ba hev û dû. Em ê ji xwe re li hev biçeriyana. Tê me ji xwe re baciyan bigota. Tê me ji xwe re her tiştî bigota. Me keyf dikir. Êlê gelan vêga ez îro eva heft sal e ez vê bînê de me, ez ê ji komşiyê xwe nas nakim. Ez ê ji komşiyê xwe nas nakim. Ku ka kî ne neysî ne. Ê birê em gund ne wa bû. Gund me dor û tirafê xwe hemî nas dikir. Em çûne çûne dawetê, em çûne em ji xwe re çûne serxweşiyê hev û dû, em çûne her tiştê hev û dû. Me keyf dikir. Êva li vir derê kes tune, li vir derê kesî nas nakin. Ne xel me nas dikin, em xelkê nas dikin. Eva yîne dibê biçû eva heft sal e di vê bînê de me, goroba bê te ji komşiyê xwe nas nakin. Êgdî ka tê çi heyatê ye. Ez li vir derê wellay dûneq ole cel vir hatiye serê min. Gora babê te çiqa misilmanê Xwedê bi hefa me neketî. Bîna me misilman berjê nebû natiye negotiye yaw çiqa mere çi bû ji vî mirov. Tu xwe bî qîçkam ço rehmetê du heb qîçkî biçûne re. Yani eva tu nebû. Kes nayê balê kesî ve. Nanî êl hema gund newaye. Gund xweş bû. Gund misilmanî hebû. Gund şehvet hebû. Gund şefa hebû. Gund her kesî ji xwe re çoba hev û dû. Erê fesadiya hebû. Eka wî hebû. Me li hev û dû da bi xwedê di gund de. Me çar pênc hem mêr ji hev û dû kuşt. Paşê em ji gund derketin. Zanî me vî îşî ev dibûn di gund de. Ê li hema dîsa jî baş bû. Dîsa jî ne wekî vir bû. Bira nebike eke birayê min vir neke. Vir ne ciyê min ew hema mirov cînarê hev û dû bi heşa mirov gavrê bi gava olecî bête serê mirov gere mirov hefa cînarê xwe ve here. Çi ecêba çi bû? Ka neyçi ye? Ev tune ha vir tune. Birçîbûn hebû. Mirem tiştekî heyata wekî vêga tune bû. Wellahî me nan û pîvaz dixwara. Nan û pîvaz carna bi destê me nedikir. Wellahî em çûyane hêzingan me hêzingan datana me nanê xwe dixista tûrê, mêmane me bi kerê xwe ve datanî em çûyane hêzingan datan datana ser kaniyekî avê em ê ji xwe re bi ser kiriyana kerê me jî di bin barê de li wê heta me qurek nan û gepek av dixwara. Nan me nan û av dixwara em radû me da rê me datan. An ba tena malê çi hebû? Qurê dimsa me hebû. Dimsa me zevzê me dibin zaf bû me qurê dims xwar. Ê wî çaxê ev tune bû, ev geler tune bû, ev hal tune bû. Çay mala her kesî de tune bû. Rehmetiyê bapîrê min rehma Xwedê lê bî yekî gundiyê be axayekî gund hebû navî Mehmetcan bû. Înca hate ba rehmetiyê bapîrê min mêvaniyayî. Rehmetiyê bapîrê min rabû jê re çay çêkir. Berê xwe da go Reşo, navê rehmetiyê bapîrê min Reşo bû. Go Reşo, go go Reşo ma axan hoy çayê neke. Gava em hoy çayê bibin, em divê daîm ku bêne mala te tu çay bidî min. Înca eva naqedî çay tune. Eva ez heft qat gerim, min ji mala te û pêve nediye kesî çay daye min ro. Ê go here heta bî te ez jî bidime te gava xilas bû tu yê dawe li min nekero. Ê go êne em axa newsan in. Ku em axa gava ho bibin em êdî naqedînin. Em divê bixwazin. Anî înca wisa bû birê çay ba kesî tune bû. Xwarin ba kesî tune bû. Tiştê zêde tune bû. Da nifûz odeyek de bû. Ê vêga eva tu dibînî her odekê yek tê de dîsa ne qayîl e. Eva qayîl nabin. Eva bûkê me em sê çar bûk dondoro de bûn danî. Ê ka Ew xwe ne umûra wan bû. Îro eva fere ev mala hanê bi min û kilfetê min û û diya jîna du heb kîskê min e. Ê ferem dîsa jî ne qayîl. Eva di dimûna de mega gedê kîm xulamê te yê li xestexanê de şixulî mamûr e danî bê zewac e. Ez çime qîza çiya dibim heyra çika bidim min bila bê ser malê eva zû kilfetê xwe tenê ne wila dibê nayê ser malê. Keçê law mala min ez tenê me xaniyê me va ev e bitîbûne ser bila bê ji xwe re malê gava em birin ji xwe mal û ev dewlet tev jêr dimînî. Çire nayê? Wila dibê nayê. Em tu nade nayê ser malê. Ê em çar pênc bûk di xaniyek de bûn. Ê ka îro saye. Ka îro ew ew heye, ew rehm heye, ew şewat heye, tu ne birayê min. Ha? Tu dibînî îro dirûm çane, tu ne dikarî ji kurê xwe xeber bidî, tu ne dikarî ji qîza xwe xeber bidî, tu ne dikarî ji kesekî xwe xeber bidî. Bela ye, te bûye bela ha. Gava dibû dawetê me çar pênc şeş gund me elam kir. Gundê dora xwe. Me elam kir. Her gundê ku bata serê bavê tê pezekî baniya. Nanî tê baniya bata bida xwe yê dawetê yardim didayê. Nanî tê baniya bata gunda me wî çaxî ev def û zirna tune bû. Irba nebû. Jin û mêr keta qarşî ev û dû qarşî ev de dawet keta ew tune bû. Çend silik. Çavê te bi jina nediketa. Çavê jina mêra nediketa. Îbrahîm îro jin û mêr tu dibînî nav hev û dû de çoqiltazî miltazî ket. Nav hev û dû dawet digirî ê ka ev tune bû li alê me. Ev ya wî çaxî tune bû. Em ya ji xwe re bû me li hindikiya li sifra xwe dertanî gava dawe roja ku dixeritiya çar pênc heb gîskan ji xwe yek di xwe kire diqediya pas yanê. Diqediya ji xwe yê dawetê re tê şercê bikira tê sifra xwe avî çaxî deraniya Ewî miletî hemî bixwara û tîlê bide xatir yev û dixwe sorim çi. Daweta me ev bû. Ha, wekê me îda me ji xwe şeker me kir tune bû. Mem çana îda hev û dom tê malay me biketa pêşiya me û îlerî geranê guncî ka kî bûan heta rehmetiyê bavên bû rehmetiyê bavên bû rehmetiyê bavên ku ço rehmetê înca keyfa xelqê heqey zaf rehmetiyê bavê min re data. Hin keyfa gundiyan Hûn keyfa dûr tirafê me. Nanî. Rehmetiyê bavê min bû. Ku rehmetiyê bavê min ço rehmetiyê yekî dî gundiye bû. Ew kete cî wê mane. Ew malatê biketena pêşiya me û tê gund tevlev û dû bida. Mala min, Qurana te xwendî mala min, tê min eyn wekî mewlûd çanxil sifra dawetê dertînî tê mala min bima paşa gund tev. Çi qaîde têm pezê dû pa şerjê bikira, tê min di oda babê xwe de tê min hemî bi sifra deraniya. Goştê wî, birinca wî, savara wî, tirşika wî, tiştî diraniya. Tê gund hemî ba tel ba mala min rûnişta. Tê hemî xwarina xwe bi xwe re, bi mala ve, bi mixtar ve. Tê înca li mala min rûnişta tê gote de haydê. Ka tê mixtar gote seyda sibê min kara xwe biçin. Serê babê ka tê kî bê ku mena îdaniya mala şêx. Nanî zoqey îşê şêx bil zoqey dê min baliyê qurtilan. Em her newê ka tem kî ene îdaniya wan. A tê serê babê yekî xwe beylûb kire gote vam jêre. E tê gote mixtar gote ka tê kî bimire bê ku mena qeleqolê. Tê serê babê jî yek bigata mixtar çûa qeleqolê çûa îdaniya asûbayî. Tê me hemî li wê derê toplantiya xwe çêkira, Xwedê şivan bû, gavan bû, tê hemî ew roj ba malan bata girtin, paşê me jê bidû biqetî. Raba her kesî biçûya mala xwe. Ha sibê tê raba da heb gata mala biçûya îdaniya mala şêx. Tê pênc heb jî bigata mixtar biçûya îdaniya asûbayî. Û em ê man jî ji xwe re yekî cinayê dostê tabê ê hebû tê ji xwe re biçûya îda wan. Tê me îda xwe jî evî awî derbas dikir. Eva îro tune, eva îro tune, em ji xwe re mane şaş. Eva ez û cînan re xwe em ez em îda wî xweşî wî ye ne xweşî wî. Yê eva ne ew tê îda em neçû. Ê ka çan çêke. Em ji xwe re di mala xwe de Wallahi 4-5 kêlo şekir tînim ew 4-5 kêlo şekirê tev zarok ji xwe re dixwin. Ew dom av zarok xwe ye min zarokê me bêtin. Eva nexwe mêrê xerîb mala min nakevîne îd ne. Û ez jî naçime mala xelk. Ê ka naz neçim ew nê mala min ez jî şikerme mala. Eva we yê vir dirê birê. Eva gund newa bûn, heyata gundan newa bû, heyata gundan xweş bû. Naskirina gundan xweş bû. Me ji xwe re bi hev û du yariya tê, me ji xwe re bi hev û du em dileyîstana, em topê dileyîstana, em bi birê dileyîstana, em kerkê reş û dirêj dileyîstana, em derketana roja îdê me derketana serê menzelan, heta êvarê me viya wê bileyîstana em sîpe, em ê paşê batana mal. Eva ev bû. Tê me bi vî awê kir birem, ê eva îro ka li vir heye, ez ê li vir çi bikim? Eva eva şeş heft sal ez emegirî bûme, heta êvarê di malê de razayî. Eka ez ê bi ku verim? Eva ku li gund wama ez ê ji xwe re biçûme baxçe, ez ê ji xwe re biçûme nav rizê xwe, yan ez ê biçûme mala kurmamekî xwe, mala gundiyekî xwe, tê me ji xwe re mijûl bim bênem derke. Eva li vir tune, xizmana te tune. Heyata gundan û şaran ne wek eve ji aliyê va. Mesela me çîroka ku çîroka zanbû çîrokan digota. Ê ku bacan zanbû bacan digota. Ha bacî û çîrokê me gava xilas bana. Înca tê me pasa gundiyan û me pasa şorê hêlê bikira û pasa seyrê bikira û pasa tişt miştê wan. Heta derengî şevê derengî şevê terkî çû. Îbrahîm em pê tenya tê pasa robê mane kewam kira, pasa heşa barazam kira, pasa guram kira. Tê evî got ewla çûme filan de gur hate min, min kotê xilas kir. Min du çifte lê dayim yayî zaftine kir. Te got tapar newala wanê de pawlayê çûme baraz hate min. Alê me baraz û gur zaf in. Zanî? Kew jî zaf in. Kîvro jî zaf bûn. Walla roja xwe de Allah ki di roja xwe de çûme nêçîrê di rojê de min sê heb kîvro ji kuştiye. A ez û babî. Nanî êvri ve tine va êvri me go va çifta me va çarpey milyar çifte kiriya va dindiro de dolabê te patiya. Eva tiştê dine ser me çim kim ya. Eva kal gund tine bû ew. Em ji xwe re çûana keyfê, kesî me kesî nedîta. Em ji xwe re çûana îşê xwe, em çûana karê xwe. Birayê min eva li vir tine tine tiştê tine ku ez pêre mişxul bibim. Eva îdî îro dewlet jî min nagirî. Eva îdî çûma heftê nêzîkî 80 sala têkî min bîn. Ez ê çi belê wala kal gundê xwe bom ez ê ji xwe re baxçê xwe de ez ê ji xwe re tiştê xwe de bişxiliya ma têm ji xwe re îdara xwe bikirim. Elhemdulillah li vir jî îdaram dibî. Canê te û kurê te sax bî îdaram li vir ji gund çêtir dibî. Wala heyata min li vir ji temîzlixa min heka min ji vir sêqetê gundê jî îsirheta min. Eva wellay eva ka çend sal ez hatime vir derê ku vega ji te re sond xwim ez di zahmetiya ku min li gund heftiyê xwariye eva îsal 20 sal em wê weke wî heftiyê zahmetî nexwariye. Ez belediyê de bûme eva min ez 20 sal belediyê de mame eva wekî da rojê ku min di deşta Xerzan de genim didirûta Ev em zehmetî nexwarî. Te êvarê ez ji xwe re anit parqê bekçî bûm û qolxêm di milê min de bû û ez ji xwe re nav mile de çûam û datama ku xel nava çîmiyê de rûneynî, xel dar beran dar û bera neşkênî. A ev bû. Em çûçana hêlî ku yekî me kevek destê yekî deraniya yan pincê de yekî du heba me bi hev dûra xwe lê bida keta destê yekî te wî bikişanda wî bikişanda heta û kev hev dû taq bû. Enca me rabam wan darê hêlê Ew ê biketene nav hev du me li hev û dû da. Ne hev û du pelax da. Em ê ser kewêk. Em ê batene malê. Înca em ê batene malê tê babêm raba keta ara me. Ara gundiyan. Ku ne em wan gundî bû. Tê babêm raba keta ara gundiyan ew şev heta wan li hev û du naniya. Ew bi mala xwe nediket. Zan. Diya û ser kewê diyo ne eyban qirên diket. Heyra were diyo mirîşkê bidime we. Welsê ki ew kew qirêne kir. Ev bila te bidisê ve barda baba baba tu bade te mica mirîşkê bide te. Îna keyf bû, îşê keyfê bû. Xem ji bo mirîşkê ji bo goştê kewê em sal çend geriyan. Na, ji bo keyfê bû. Keyf bû, lizzet bû, zewq bû. Em ji bo yî çûan, em ji bo yev û du çûana. Zan, em çû. Ê wellahî me ser her tiştî qirên dikir. Me ji xwe re em bilêstana, em ê bi birê bilêstana, yan em ê bi kerkê roj û dirêj bilêstana, ku me li hev û du bibire yekî lê kî bire û te dê tepoşik bû me li hev û du dema xirên. Ê kura ve çixwe te yek bel yekî bibe, encam çira xirên dike. Îşê gunda wisa. Qirên hebû, lêdan hebû, ev ya hebû, ê lê keyf û sefaş. Gundekî tenişta me Comaniyê hebû, têjûyê bata. Tê batana du hebê yanê her du jî ji min vêga yaşê wan meztir bû, hacî bû. Hacî Evdilezîz me jê re digota û me jê re digot Hemzo. Ev her du ji çîroka re mêşûr bûn. Ne bacî, dengbêjî na, çîrok. Nanî tê ev her du batana her hefteyê carek oda me de rûniştî bû. Tê vatena baba bê min êdî zirata me û gundî tê te vatena baba êdî te heta êvarê çîrokan bû. Heta derengî şevê çîrokan gota derengî şevê û pêve tê min bila rava biçûya mala xwe tê min cîwan daniya şûr. Tê şêx vatana şêxê zoxê datan tê dana gundê me tewacet kirana. Rojê înan hêvara înan axleb tê vatana gund wî zemanî ne vêga. Vêga ji xwe dî ne em şêxa nas dikin em xwe dî ne şêxê ji me nas dikin. Em rast bin. Lê wî zemanî tê şêx hespê xwe siwar bû bû derkete gundan. Tê an a nêzîkî sed nifûs ku diketa pey şêx. Ew tê va te tu mizgeftê tewaceb kira tê ku tu milet te keva tewaceb kira tê milê biçe tê ew şev va te ba mala min. Milet mêvanê hecî da. Tê va te tê me yayî ew şev xweyî kira çî vay bidayê. Şot bê ile yê şêxan yê xwe wî çaxê elok ban. Le goştê elokan cware me şerjê bikira. Tê ji xwe re bixwaran û sibê şevê qilê ez pê xwe siwar roja tê ji ba me ji gundê min ca biçûna gundê kî. Nan tê ca biçû li gund A ev îşê gundan ev. Ah ula axa zoluk dana me. Inca elhem ji xwe derê ew axa vê ve rabû. Axa zoluk dana me, axan me dibinana îşê xwe. Axa ne tiştana heya ne dana me. Sıkıntı dana me, me dibinana kolana xwe, me dibinana çilê xwe, me dibinana geyê xwe, me dibinana xaniyê ki ve fertun koşek ve taxarê tê gota filan ke filan ke were vir derê çêk. Ew me ne îro gotem ne înjî. A ev îşê axa ji me re zor bû. Ê em bi wan kar bûn. Axa bûn, em bi wan kar bûn. Ewana zorluk da me. Nexwe em gundiyê mayî bi xwe em dîsa normal bûn cevû. Me qirê jî bikira me îro qirim kira êvar em dîsa bevketî bûn ji xwe re li bav. Êla axa heya ji me re netişt. 93 de ji gund derketim. Ez hatime vêr û li vir ez serê min got ez ketime belediyê, xwedê zarokê min jî hûr bûn. Ji xwe xulamê te min wî çaxê gava li gund bûm, ji xwe kurtikî min hebû, pariyê pak bû. Zarokan Xwedê ji xwe ewlî neda min, yanê geda, kurik. Qîz hebû. Qîz na heb qîzêm çêbûn, heşa şeş heb qîzêm çêbûn, êş paşa Xwedê kurtik da. Dayê min û dinya xwe kilve de min got hêj kure terabê ji min re here hêzingan û hêj bê îl ji min re biçe û zanî. Înca elhemdulillah Xwedê emrê haziran û xelqê tev dirêj bêga elhem ji Xwedê re înca ewa bûne mêr û ewa ji xwe re. Û we neviyê min jî elhemdulillah tev bûne mêr. Ew bû zanî. Kurê min li gund tine bû, min li gund zoliq zaf çim heta gedê. Gedê min negatine min li gund ha. Gedê min negatine min. Tek gedekî min pariyê pak bû gedê min ê mezin. Êga tu li quntê de tişxulî. Zanî. Ê min mayîn piçûk. Ê min mayîn hatine vir jî. Xwedê ela me ela me gava me hatine jî ez nehatibûm. Mala xwe nanîbû birayê min ew zû hatibûn. Evana zû hatibûn. Ez li gund mam. Babê min da û neda babê min neşt. Babê min neda ta. Babê min got carek ev şara nakevim. Ez naçime nav şoxil tazî. Ê dem jî dev ji wan berneda. Min jî got ez jî herim. Ê babê min û diya min nav dest û piyê xelqê de min nexweş e. Min jî dev ji wan berneda. Ez nehatim. Ez jî mame li wî. Nanî ez jî li wê derê ma. Ê gava bû înca ku babê min û ew ku çûne rehmetê. Babê min çû rehmetê. Paşê ez jî rabûm ji xwe re hatim. Birayê min ew tev hatibûne vir. Nanî ez jî rabûm hatim. Illa got tu ji werî. Ez hêj nehatibûm. Min ji mala xwe nanîbû, min li bak çi ye Sûriyê. Min Sûriyê de ji xwe re xanî kirîbû. Di qeta çaran de, bînêk de di qeta çaran de min xanî kirî. Heta du sê sal jî ma manî li gund ma. Heya fekê te dî ku gund wan li hev û dû ketin. Ev olayî molayî çêbûn, ev bû. Me rabû birayê min wan got illa were. Tu jî were heya tu tenê li gund çi dikî? Were tî rojî derbek li te jî yek dewlet derbek li te jî te jî ew çi weç. Melê de mala xwe min jî anî. Ez hatime vir Xwedê Osman mezlûm bû. Wellahî malayê me û mixtarê we hatin ya bidî xatirê Xwedê neçe. Ya tu herî kam êdî sebra me bi kî bê? Katê kî em ê bihene mala kî? Yanî tu çi ku? Heram got wellahî mixtarê me min û bev û dûrê zal xeber jî nedida. Manî te xwendî got kirî vê şefê min got got kirî vê şefê ege tu Îhtîyaciya malê dinyayê herî û zanê deng menê te bin, tiştêkî te bin, neçe, meşe perze neke neçe, sebra me bi te tê, taziyê ke, îdê ke, derê ke, bi te ye, em bi te çin, tu mere yî, em bi te çin û bi te tên. Nanî ondan sonra roja îdê ke, em te mala te vî îşê xwe çê dikin, tu herî tu gund xira dikî. Û ve te hebê dî ji gund herim ne xema me ye. Hema tu neçe. Ka çi ihtiyatiya heye bi xwe sozê Xwedê. Ez gayê xwe firoşim, ez gayê binîrê ez firoşim, deynê te ez bidime deynê te û neçe. Rom got wallah kiriye camî. Tu kurê xwe sax bin. Wallah deynê min tine nin. Wallah tu eşyayê min tine. Ez xwe çi birê min ew Diyarbekir illa bê were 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 ev eş mecbur bû. Got qîma. Milê de zarokê min hûr bûn. Willa melayê min digiriya ji min re got kuro zarokê te hûr in, tu herî Diyarbekirê birayê xwe wan fene kire, birayê te zû vê ji xwe re çûne, xwe girtine, tu herî van zarokê hûr, willa tê tu şevperze bî. Ê heyr em got qismet yekê nabî tu, ka Xwedê mezin ez. Gava bû ez hatim înim got Xwedê ji te û Ehmed Bilgî razî bî, ya min xiste îş, ez ji xwe re ketime îş. Elhemdulillah ev an ji xwe re du sê dayran jî kirî li vêr û Û elhem ji Xwedê re ez ji xwe re bûme xweymiacî û li zarokê min jî ewa ji xwe re ewa kurê kurkêkî min xulamê te bî vêga di xestexanê de tişxulî û êmayîn jî yek jê di yûz az yûz bîrê de tişxulî û yek jî du heb jî di li quntan de tişxulî û elhemdulillah bol bol îdara xwe dikin û ji xwe re keyfa xwe dikin. Ê ku di gund de bûana tê li emelê bûana. Ev li gund tiştekî ku sed îdara me pê bibû tune bû. Tirî bû tirî ew tê avînî me bi kira bi kira bi kira zivist zivistanê têra me netira tê me wî jî bixwara û tiştekî dî ku me bi kira tê. Ê heyra meaşê meaş daim tu zanî serê me heta serê me meaşê te Tu ji xwe re herî tê beqal jî tê tenekê yax bide te. Zanî ku tu bi meaşê te ye tê tenekê yax bide te bêjî ez ji xwe re bere heta serê me tu. Ê li gund ne wisa bû, tune bû tiştêk ha. Meaşê me tune bû, tiştê tune bû. Ew gelê re rizê te milkê te hat hat. Na tu may berî. Îdî qeweta milê xwe te çi bikira, dikira te nedikira. Eva heyata me wila destê milkê me de bû. Wila eva ew milk çû. Vêga sibê eva illa zarên kilfetê min dibê here xanî ji me re çêke me ji xwe re ez û te negot. Zanî. Ê eva zerim ji eva milk tine. Eva wekî ewlî bi min jî nabî ku ez erim rast kolm û ez erim zevî baxçe bi kolm û ez erim çêkim. Wila eva vê gundê me hemî raştine fisteqan. Hemî rezê xwe li çûn fisteqan datî. Zanî. Ê wellahî vêga qederê nêzîkî 150 domin araziyê min ey. Ê wellahî ku vêga bi min bû wan kar weş xwe re biçûya fisteqan. Tê îdara şeş malê wekî min pê bû. Kêlwa fisteqa 120 min. Fisteqa sêrt. Nanî êva bi nabî birê me wê. Ez jin wê ji dawê wê got hin dêrê bû me ji mizgeftê bû me. Ez ne li virî dî dikarim zêde bikim û ne dikarim herim gund bikim. Ev e mayê min aşê min û zarokê min Adem çixwe. Înca li hem ji xwe dêre. Serê min zêde gule gule îdara me pê dibî. Em ji xwe re îdare dikin. Wellahî tu saet de 11 12 şevê de razêm 12 nîvro dê ji paş ra. Ê wela li gundan dikarim wisa razêm. Xwedê li gund wan ez mala banga swêb de dive zerme iş. Tu ne çi işçi ne? Ê ev ew. İnca vir rehetiya vir heye, temîzliğa vir heye, xweşiya vir heye, keyfa vir tine. Miletê ku mirov xwe re ba hev rûnî tine. Miletê ku mirov re derekî rûnî tine. Mirov mirovekî ku mirov xwe re pê mijûl bibî tine. Ê bira me cana çime qawan lanî. Ez xwe re xwe xwe kêm çime qawan. Ê cana çime qawan tanışta min efetîrim axleb zaze ne bil bî zaze bin. Ez xwe wana hûn agneb ê tê zaze kî mijûl bibin ê va tiştê de zaze kî nizan. Ez wan fêm nakim. Ez ji xwe re min çaya xwe xwe rabim bê min wela. Ê kul gund ba zanî kurmancî bû li gel alê min bû tê min ji xwe re tê me hev nas kira min bav rûniştan û tê me jî pasa rezê xwe bikira tê me pasa heywana xwe bikira tê me pasa her tiştê xwe bikira. Ê ew ji xwe re zaza kî mijûl min pasa li cê dikin û pasa li erdê xwe dikin û pasa filanê ê ez xwe ji xwe re dimîne sekinandî. Eva sebram dî de ne ya. Nexwe heyat bayê xweş e, temîzliq e. Xwana ku em îro li vir dixwin me di heyatê cê li gunda nexwariye. Eva li inca zevzê me, zevzê me, mastê me, halê me, karê me, eva sêneqil jî sêneqil jî li vir hebû. Nanî ê eva eva vir em li çi satilê mast kirin bî 40 milyon perem tînin herêkî me sam çê nake. Zanî ê maşallah li gund li gund niqra akêm na hewa bû. Mastê min. Ê me xwarina xwe re xilat nedû. Tirî me xwarina xwe re xilat nedû. Ê te çî xwe re zebze zaf bû. Xilat nedû. Ê eva li vir tê. Eva wallahî gava tu derketay hafa gund gund û tu rezên fitker re zema pêş qabilê gund bû. Gava tu fekiriye tu li sêvê min û zerdelê min fekiriye çan bûka xemlandî. Eva ku wisa sor û zerd kiran. Eva we tev qel tev çû xelqê qelan bir xal çû. Ez ê çi bikim? De zerm eva çû boş. İnca bi min nabî ku vêga bi min bibû. Ez dîsa bi çawan çêkiret. Ez zarwê min jî nayên. Ez zarwê xwe re dibêm. Ez dibêm kurê me zerim çêkim ji xwe re me bêxme fisteqan. Eva ber bîncî ez sibê mirim. Îde yaşım çû em ku sebebî lê bikin û niha jê hebin ez zerim çêkim. Kuna jê nemîn û ez erim çêkim û neçine ji telbî ve dîsa ji xelqê nemîn ez çilerim jî. Dibê wallah em naçin. A ê ku naçin ez jî naçim. Wallahî em çiçana deşta Xerzan paleyiyê nanî av vî ava germ tanî me dixwara ku ku rabî dûr bigirî. Xwarin tune bû ji xwe bidana me. Nanê tenûrê nanê germ têbaniyan û bi qirek av re me bixwar. Hebê kêk egê bi şikestan da sana hêronbaniyan bidane me tanya. Nanya tune bû. Ne panîr tune bû wî çaxê. Zeytûn tune bû. Ev tişt tune bû. Û heywan hebûn jî. Heywan zaf bûn jî. Kurana va dibêm çi heywanê min zaf bû jî. Me nizanbû panîr çêkira gidî. Wallahî wî çaxê kesî panîr çênekir panîr tune bû. Panîr xalî me tune bû. Kesî nizanbû çêkir. Panîr nedixware bire. Eva eva ew ew qatix û ew hal û ew kar û kuma wî çaxî bizanbû têmê ji xwe re panîr çêkira panîrê xwe firot. Îma nizan. Ne çîne. Wallah sîtila me dewtê bigota gurr birêta. Eva îro ho bûne balincanê me, tamatîzê me, Nanî bîberê me, me bi baran tanî. Me nizanba wekî vêga qeynbiyar e û qeynçî ye û ku çêdikin û û goşt têxine navê û dina mirov û dixwin. Kuro pîrekê wî zemanî nizanbû wan çêkirine xwe vana te. Savar bû. Şorba bû. Ji xwe şeveqê vî çaxê zivistanî. Gora babê te. Ji xwe daim şeveqê şor bû. Em şeveqê raba ku şorba me hazir e, tê me şorba xwe xwar. Êdî ku biçû îşê xwe, ê ku biçû seyrê, ê ku êdî biçû ku. Şorbê pêvit. Ah, wala piştî şorbê. Em hewdel cêrê divê hewdel hebû, gebol hebû. Cana divê aray de we bin erdê û çêdikirin erd arê de. Nexwe şorbê pêvit tiştê tune bû şeveq. Heta bû avîn. Heta zevze derket. Gava zevze derket û li şorba çi kêm dibû. Ez zevzê xwe dixwim. Êka ve eval vir derê, eval vir derê vêga kesek ma em şer mina. Ez cana ez dibim, cana ez. Ez dibim çika şkilfe û kêdî û çika roboş kefçê şorba ji me re çêk. Herê kî şorba dixwelû? Ê baş em gul gul çire me dixwara. Çiqa şeve qemel gune şorba dixwara. Ê dibê çû, çû, çû. Ev ev em çam Ev ev olece zav hatine serê me. Birayim wellahî hizreta me ew bû ku me da deqet serê xwe daniya ser ew jî ser kevirê. Û ku em dixew de biçûana. Ê îro eva heta 12 rojê 12 şevê heta 12 rojê ez razayî me. Dika de çi? Te ji ku vir û gund wekî ev. Te ji ku gelera min û gelera min û vir û gund wekî ev. Ku mirov neşixulî, mirov dixwe. Tê mirov ku vêga dîne ji vî eka meaşo kêm bûye. Tê me çi bixwara? Ne rezekî me li vir, ne erdekî me li vir, ne eşyayekî me li vir, Xwedê ji te razî bî. Ev Xwedê kir ku ev ev kêm heye, meaşo kêm heye. Gencê me ji xwe re misilmaniya xwe hebin danî. Wallah elhemd ji Xwedê re. Yekîm paryokî sist e. Ne xwe em nêmayî li mêja xwe diçin. Wallah elhamdulillah yek nîm wallahi. Qasim jî zanî. Danî ji xwe re dikir. Wallah mêga der heqam de jî baş in. Danî. Û elhamdulillah inca yek camêra ne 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 baş in. İnca ya Rabbi tu anca edayet. Ya Rabbi tu dînê me nêxî nav dest û piya. Êdê me kate Xwedê çi. Nasîb Xwedê mezin e. Xwedê Teala gotiye ne kefîlê Li mêja te me, ne kefîlê cineta te me, ez kefîlê rizqê te me. Xwedayê Teala tê rizq xwe her bide. Xwedê ji ku ege têr, ege birçî, ege bi çiya wê hevî, tê Xwedayê Teala rizq xwe bide. Ê li divê mirov haş û navbîna xwe Xwedê jî. Ema mirov, mirov dê malê dinyayê negirî. Malê dinyayê zor. Ez qurban.